Rastî ev em dibînin ev karê ku niha tê kirin li Kurdistana Rojava ya Sûriya karekî gelkî xirab e û ne ji xizmeta dijmin de ye ne di xizmeta miletê Kurd de ye. Ji bo ku em dibînin ev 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 rismê ku têne hildan weke Serok Kak Mesûd Berzanî ev remzek ji remûzê Kurda ye û em dibînin îro mifta qediya Kurdî di Şerqa Ewsat timamî de Kak Mesûd Berzanî ye û remzek ji mûzê Kurda ye. Ji bo vê yekê em îdanet jî dikin û em em dibêjin ev karê ha karekî terorîstî ye ne ti karekî kurdayetî ye. Xizmeta rejîma Beşar el Esed û rêcî û xizmeta ne kurdayetiyê dike. Xwedê ez va tişta dibînim ev tiştê yek jî rast nîne. Ev tiştê xelet in. Ev tişta gotê hildan yanî xeletî mezin e di heqê serok de û di heqê Partî Demokratî Kurdistan de û heqê PDKSê de. Yanî em însanê welatparêz in, em wetenî ne û ev serokê hêja ku ev serokê îro misteşfeyatê xwe vekirîn û hidûdê xwe hemî ji birîndara re, ji nesaxa re ku werin derbasî Kurdistanê birin û eleca wa bikê. Serok Singayî Ferah e, serok nê baş texeliya ye. Serok serokê miletekê ye îro. Îro em bêjin nebêjin temsîla me hemiya dike. Ji ber duweliyên marûf e, alem tewî nas dike, însanekî saxlem e, însanekî paqij e. Xwedê tu li cemiyê Kurdistanê û li cemiyeyê welat dinyayê tev bigerî tu wek serok nabînî. Rastî ne bes ez tenê yanî milet hemî bi vê tiştê ne razî ne û dilê wan nexweş e bi vê tiştê. Yanî ev şewitandina mekteba û qetandina sûreta yanî ne tişteke baş e dikin. Yanî şermizayiya ji me re nê ke kurd. Yanî divê vî wextî em hemî kurd destekî bin. Wext wextê me kurd da ye. Divê destê me destê hev de bin. Em herin destê rêcê me bigirin a destê ereba bigirin. Yanî ev tişteke şermizahî ye dikin. Ez vê tiştê dibînim. Bi rastî em wekû Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistanê Rojava em ne va gotinê henê rene ser mesletê xiyanetê. Yanî çi serokê munadilê ji Kurda re kar kirî remzekê kurdayetiyê ye. Tişta ku serok ji wan re qedimandî ji heta weke niha Gelek ji wan re qedimandiye. Em vê tiştanê bi rastî jî îdane dikin yanî çekî ne munasib e ne di cihê xwe de ye ku çekî wilo bikin. Em wekû yekîtiyê em dixwazin kurd li her derî her cihî yek bin.